Ji ber em dibêjin gerek ew pêwîst e yanî ji bo vê pêvajoyê bibin piştgir, yanî piştgirê vê pêvajoyê bikin ne ku li dijî wê bisekin. Belê gelek derdor eleqeyek di navbera pêvajoya aştî û civaka demokratîk û Bakur û Rojhilatê Sûriyê eleqeyek wan di navberê de dibîne. Band ew pêvajoya li Tirkiyê bandorek çawa em bêjin li ser vir dike an jî têkiliyek çawa di navbera pêvajo û Bakur û Rojhilatê Sûriyê heye? Na ew wek heye yanî bandorekî xwe yê yekser heye. Heta ez karim bêjim belkî ji her kesî bîtir derveyî Bakur yanî Rojava Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî eleqedar dike. Nimûne nal vê derkê agirbestekê bi dewleta Tirk re, artêşa Tirk re eva di saya wê pêvajoyê de hatî çêkirin. Ez bar dikim ku ev pêvajo pêvajoya yanî a aştî li Bakurê Kurdistanê bige encamekê ev agirbest cemê jî mayînde bibe. Îro ku eger em bêjin em behse dayîn standina navber me û yanî dewleta Tirkiyê dikin ew jî saya vê ew ê de ve pêvajoyê de. Bi rastî em dixwazin ew bin yanî em bêjin ji bo ku va pêvajoyê bi ser keve Yani tiştê ku li ser milê me dikevin, yani ser milê Rojava dikevin, ser milê Qesedê dikevin, Hêza Sûriya Demokratîk dikevin, em em amade ne ku em yani pêk bibin û bi de bibin terefekî alîkar, ne asteng ji bona vê. Û pêşxistina ve pêvajoyê li Bakurê Kurdistanê herî zêde wê Rojavayê Kurdistanê eleqedar dike. Berovecî vê jî Çareserkirina pirsgirêka Kurd li Sûriyê, dîsa li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî, ew jî wê ê bandorek xwe erênî li ser wê pêvajoyê, yanî pêvajoya aşitî li Bakurê Kurdistanê hebin.